Silav li we bin temaşevanên birêz, bultena demjimêr 6 ya taybet bi Rojavayê Kurdistanê û Sûriyeyê wê ji we re bê pêşkêşkirin û ev jî ser nûçe ne. Cemal Ebû Cim'a serkirdeyê çekdarên Sûriyeya Demokratîk dibêje, hemahengiya navbera wan û rejîma Esed pir ektîv e. Donald Trump Serokê Amerîka ragihand ku Amerîka piştî vekişanê jî Kurdan li Sûriyê biparêzin. Akademînasê Kurd Doktor Ferîd Sadûn dibêje bi vegera rejîmê yan bi derbasbûna Tirkiyê Kurd wê dozê ji dest bide. Holenda êrîşên xwe yên esmanî li dijî rêxistina terorîstî ya DAIŞ'ê li Sûriye û Iraqê rawestandin. Dem baş, ji bajarê Minbicê em ê dest bi nûçeyên xwe bikin. Li gorî rêkeftina PYD û rejîmê û radestkirina bajêr jê re artêşa rejîmê di Minbicê de belav dibe û karwanê yekem ji çekdarên ser bi PYD ve ji Minbicê vekişiya û di beramberî wê yekê de jî Tirkiyeyê grûpên çekdar yên ji aliyê wê ve hatine piştevankirin berevê sînorê Lîwa Iskenderon yê sînorî bi Tirkiyê û Sûriyê re vekişandin. Li gorî rêkeftina PYD û rejîmê ya dawiyê û radestkirina bajêr jê re, artêşa rejîmê di Minbicê de belav dibe. Karwanê yekem ji çekdarên YPG yên ser bi PYD ve ji Minbicê vekişiya û di beramberî wê yekê de Tirkiye grûpên çekdar yên ji aliyê wê ve piştevanîkirî ji derdora Minbicê vekişandin. Ajansa Sanaya ser bi rejîmê ve li ser zarê rejîmê got ku Wezareta Berevaniya Rejîma Sûriyê di daxuyaniyekê de şeva borî ragihandiye ku karwanek ji çekdarên PYD'ê ji Minbicê vekişiya. Li gorî heman jêderê zêdetir ji 400 çekdarên YPG'ê yên bi ser PYD'ê ve û karwanekî ji sih otombêlên leşkerî pêk dihat li gorî rêkeftinekê navbera rejîm û PYD'ê de ji Minbicê berev rojhilatî berava Feratê Diriya devera Qereqozat re bi 25 kîlometran tanha vekişiyane û ew yek ji aliyê Rewangeha Sûriyê ya Mafê Mirovan jî hate tekezkirin. Ji aliyekî din ve jêderna medyayî eşkere kirin ku grûpên çekdar yên ji aliyê Tirkiyê ve piştevankirî ku di vê dema dawiyê de li derdora devera Minbic li bakurî rojavayê Sûriyê hatibûn belavkirin, berev sînorê Lîwayê Îskenderon yê sinorî bi Tirkiye û Sûriyê re vekişiyan. Rewangeha Sûriyê ya Mafê Mirovan tekez kir ku proseya komkirin û piştevaniya grûpên çekdar yên ji aliyê Tirkiyê ve piştevanîkirî ku di demên dawiyê de li derdora devera Minbic hatibûn komkirin û di cihna leşkerî de hatibûne dabînkirin. Ew cih beriyan hat dibistan bûn, piştre hatibûne guhertin da ku bibin wek paregehên leşkerî ser bi artêşa niştimanî ve ku ew çekdar bi ser Tirkiyê ve ne û bi piştevaniya wê hatibûn veguhestin. Her wiha rewangehê amaje bi wê yekê kir ku rewş niha li ser hêlên sînorî yên germ navbera hêzên Tirkiye û çekdarên bi ser ve û çekdarên Encumena Minbic ya Leşkerî û çekdarên bi navê Artêşa Şoreşgeran ango Cêşê Siwar vegeriyaye wekî beriya ragihandina rewşa awarte li Tirkiyê bo proseyeke leşkerî li Minbicê. Artêşa rejîma Sûriyê roja îna borî ragihandbû ku hin hêzên wan li ser xwesteka xelkên Minbicê derbasî bajêr bûne û alaya rejîmê tê de hate hildan. Her wiha çekdarên YPG'ê yên ser bi PYD'ê ve jî beriya niha di daxuyaniyekê de daxwaz ji rejîmê kirin ku derbas bibin û ji egeriya êrîşa Tirkiyê werin parastin. Bajarê Minbic ji aliyê çekdarên PYD'ê ve ji beriya pênc salan ve hatibû kontrolkirin, piştî ku PYD û li gorî wê eşkere kiriye bêhtir ji 4000 ciwanên Kurd di şerê DAIŞ'ê de û di ber bajar de şehîd kirine. Ev yekem bajar e rejîm ji PYD'ê werdigire. Serkirdeyekî çekdarên Sûriyeya Demokratîk dibêje hemahengiya navbera wan û rejîma Esed de pir ektîv e. Di hevdîtinekê de li gel ajansa yan jî hevpeyvînekê li gel ajanseke bi ser PYD'ê ve Fermandeyê Encumena El Bab ya Leşkerî Cemal Ebû Cim'a eşkere kir ku ew hemahengiyê bi artêşa rejîma Esed re li bajarokê Erîme û gundewarên wî ji bo parastina navçeyê dikin. Ebû Cim'a her wiha got ku hemahengiyeke pir ektîv navbera wan û pasdarên sînor yên bi navê El Hecana yên rejîma Esed de ji sal û nîvekê ve li bajarokê Erîme û derdora wî li rojhelatê El Bab li gundewarê Helebê heye. Ebû Cim'a got jî ku rejîmê hêzên xwe li bajarokê Erîme û derdora wî bêhtir kirine û eger her êrîşek were encamdan ew bi hemahengî li gel Encûmena Minbic ya Leşkerî û pasdarên sînorî yên rejîmê bersivê didin. Di civînekê de Serokê Amerîka Donald Trump ragihand ku ew dê Kurdên Sûriyê biparêze, her wiha dilgiraniya xwe ji firotina petrolê ji bo Îranê da xuyakirin. Di çarçoveya çend rojên borî de daxuyaniyên berovajî hevdu derbarê vekişana hêzên Amerîkî ji Rojavayê Kurdistanê derketine. Piştî ku Serokê Amerîka Donald Trump ragihand ku ew dê hêzên xwe ji Rojavayê Kurdistanê vekişîne û ew yek metirsiyek li cem xelkê Rojavayê Kurdistanê çêkiribû, doh ragihand ku ew dê Kurdên Sûriyê biparêze. Di civînekê de bi endamên hikûmeta xwe li Koşka Spî de, Serokê Amerîka Donald Trump da zanîn ku Amerîka dê li ser çend qonaxan ji Sûriyê vekişe û çekdarên Kurd ku hevalbendên hêzên Amerîkî ne dê werin parastin. Sûriye ji demeke dûr ve winda bûye û li vir em li ser mirinê diaxivin, em li ser samaneke mezin naaxivin. Lê mijara girêdayî bi rewşa Kurdan heye, ew jî mijareke giring e. Tirkiye ji Kurdan hez nake, lê hindek ji wan hez dikin. Firotina wan ji petrola kêm ya bi destê wan de ji bo Îranê ne bi dilê min e û me ji wan xwest firotina petrolê ji bo Îranê rawestînin. Tevî wê yekê em dixwazin Kurdan biparêzin lê naxwazin li Sûriyê bimînin ji ber ku bûye qada şer û mirinê. Trump her wiha da zanîn ku wî tu xeşteya dem ya ku bi çar heyvan hatiye destnîşankirin bi endamên hikûmeta xwe re gengeşe nekiriye. Û bal kişand ser wê yekê ku ew ê ji Sûriyê derkevin bê ku demekî destnîşan bike. Di daxuyaniyên xwe de yên berê Serokê Amerîka Donald Trump tu xeşteyeke fermî ji dem re ji bo vekişana hêzên xwe ji Sûriyê neda xuyakirin, bi tenê ragihandibû ku ew dê hêzên xwe ji Sûriyê dixîne û ew biryara ku daye bi bê şêwermendiya şêwermendên xwe û hevalbendên Amerîka di şerê li dijî DAIŞ'ê derxistibû. Ji aliyê xwe ve Sînatorê Komarî Lindsey Graham ragihandibû ku di civînekê de bi Trump re encam dabû tê de rehetiya xwe derbarê rewşa siyasî ya Sûriyê eşkere kiribû û gotibû ku Trump danpêdan bi wê yekê dike ku tu pevçûn navbera Tirkiye û PYD'ê piştî vekişana Amerîka ji Sûriyê çênebe. Li aliyekî din Trump dilgiraniya xwe ji firotina PYD'ê ji petrolê ji bo Îranê da diyarkirin û tekez kir ku tevî wê yekê ew ê wan biparêze. Daxuyaniyên Trump ji vekişana hêzên Emerîkî ji Sûriyê bû cihê nerehatiya piraniya aliyên Kurdî û cîhanî û ew yek bi şêweyekî tund hatin rexnekirin. Her wiha metirsiyek ji dubara sînaryoya Efrînê li her du herêmên Kobanê û Cizîrê li cem xelkê dirust bû. Rojnameya Kurdistan di hejmara xwe ya nû de di rûpela pêşî de ronî xistiye li ser milmilaniya ku li ser rojhelatê Çemê Feratê heye û egera encamdana sînaryone pêşbînîkirî şirove dike. Kam bi hev re lê temaşe bikin. Rojnameya Kurdistan di hejmara xwe ya nû de 599 di lapera pêşî de gotarek bilav kiriye tê de ronî xistiye li ser rewşa rojhelatê Çemê Feratê. Di gotarê de hatiye, Tevlîheviyek di kaxez û karnameyên derbarê rewşa Sûriyê de piştî biryara Serokê Amerîka Donald Trump ya vekişana hêzên Amerîkî ji nişkî ve ji bingehên wan li rojhelatê Çemê Feratê lê Sûriyê çi ji aliyê rejêmê ve be yan jî ji aliyê dewletên têkildar ve be çêbûye. Her wiha di navbera opozisyonê û mîlîsên çekdar de jî ku li navçeyên cuda cuda bilav bibûn û mifa ji rewşê wergirtin çi ji aliyê leşkerî ve be yan jî ji aliyê diravî ve be. Lê niha tenê bijardeya ku li pêşiya PYD'ê ew e ku berev rejêmê ve here da ku hebûna xwe biparêze. Ew jî berovajî berjewendî û daxwaz û mafê Kurdan e. Yan her pêkhateyeke din li navçeyê be. Peywendiyên PYD'ê Di destpêkê de bi rejîmê re hebû û piştevaniyeke leşkerî û diravî ji rejîmê wergirt û ew yek jî li dijî xwestek û îradeya hemû pêkhateyên deverê bû û hemû alîkariyên PYD'ê kesên berê destek û sîxurê rejîmê bûn lê ew têkilî hinekî paş de vegeriya piştî têkiliya wan bi hêzên Amerîkî di şerê li dijî DAIŞ'ê de. Her wiha peywendiyên wê bi Rûsye û rejîma Îranê re jî erênî bûn. Ji xwe têkilî bi hêzên Kurdistanî li bajarê Silêmaniyê re jî hebû. Niha jî hemû alî êdî baweriya wan bi PYD'ê nemaye. Di rojnameya Kurdistan de hatiye, Vekişana Amerîka wisa kir ku careke din PYD vegere himbêza rejîmê, da ku rêxweşker be ku rejîm vegere navçeyên Kurdî. Û ev yek jî metirsî li cem pêkhateyên deverê çêdike, ji ber ku rijêm hê jî di riya artêşê û dezgehên ewlekarî re têkiliyê dike û tolvedanê dike. Ew jî mifayê ji hebûna Rûsyê û piştevaniya wê di Sûriyê de werdigire, da ku li dijî gefên Tirkiyê raweste û nehêle derbasî bajarê Minbic û navçeyên Kurdî li ser dirêjahiya sînor bibe ku bi xwe ev yek metirsiyekî di dilê miletê Kurd û hemû pêkhateyên navçeyê de derdixe. Ji ber ku Tirkiye digel grûpên çekdar êrişî navçeyê dike û ew grûp dê li dijî miletê Kurd gelek tawan û dizî û talanan bike, mîna ku li Efrînê kirîn. Rojnameya Kurdistan bilav kiriye ku nîşanê operasyonên Tirkî li bajarê Minbic û Girê Spî bi kêmanî ew e rê li PYD'ê bigire û piştevaniyê li ser bibire. Lê derbasbûna wê ji bo bajarê Girê Spî û Kobanê armanca wê veqetandina navçeyên Kurdistana Sûriyê ye. Lê belê sînaryoyeke din jî heye ku Amerîka hewl dide rola xwe li navçeyê zêdetir bike di riya anîna hêzne erebî ji Erebistana Siûdiyê û Misirê û Îmaratê da ku cihê hêzên wan li navçeyê bigire. Lê ev sînaryone hemû rewşê aloztir dike û krîzê mezintir dike li navçeyê û dê nehameteke din be li ser miletê Kurd û pêkhateyên navçeyê ku dixwazin bi xwe bi hev re rêveberiya navçeyên xwe bikin û li jêr çavdêriya navdewletî û rêkeftinên siyasî û êdarî û leşkerî ku hemû alî tê de beşdar bibin. Di çarçoveya beşdariyê di bernama Civat de ku biryar e îşev demjimêr heştê êvarî li ser ekranê ARKê were bexşkirin, Fêsal Yûsif, endamê Desteya Serokatiya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê ragihand ku pêwîst e lêvegereke kurdî were avakirin da ku dengê kurdan bigihînin û doza kurdî li ser mêzên navdewletî bihêztir were behskirin. Bingehek ji halek kurdî re bê ku em karibin bi yek nerînê, em karibin dengê xwe bigihênin Rûs û Tirka û Îranê û kesê navdewletî timamî. Em karibin wê çi bidine çêkirin ku wê namê em. Lê ez dixwazim di vê navê re jî bêjim ştexaliyek heye. Kî hêz yanî di 2013 de me got ê herê Cinêv ew nerîna kurdî tevayî Karibê bi kar bênê encûmen bê wele PYD bê. Tefahumatê Hewlêra 2013 wek vê mihê bû. Îro jî ez dibêjim ew ê ku karibê ser masa dolî mafê miletê Kurd bi kar werênê xem nakê bera wek hêz siyasî bê rewxandin em ne duê sîraê de ne îro ebeden û gerek em ne ber bi wê bidin. Îro heqekî Encûmena Niştîmanî Kurdî heye. Wek hêzên siyasî li ser erdê, wek miletê Kurd, wek tebîratê miletê Kurd xwe xwedî dibîne, li vir li derve di nav opozisyonê di nav kesê dewletî de em daxwaz dikin di wî îtarî de tiştê ji me bê di îtarê çareseriya siyasî wilo baweriya min e hege çareseriya siyasî ya teswiyek siyasî di Sûriya de neyê danîn ne mumkin e ti rêkeftin bibin yan ti destûr bêne danîn wê wed'ê Sûriya timam seranser û wilo bê wed'ê Kurdî jî Wê çilo çareser bê di vî wed'î de heger tiştekî nû di hundirê Sûriya de çê. Ji aliyê xwe ve Ebdulbasit Hemo cîgirê Serokê Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê ragihand ku îstratejiyeta Amerîka li Rojhilata Navîn wê neçar dike ku bi temamî ji Sûriyê venekşe û Amerîka rê nade Îran deverê dagîr bike. Rojhilatê Ferat wek petrol, wek gaz, proje Amerîkî projeke girêdayî ye Rojhilata Navî û hev ra dest bê dibê ji bi Efxanistan, Iraq heta Behra Sor. Belê. Yanî ne mumkin e Amerîka wê meydanê ji Îranê re bihêlê û sînorê Iraqê bihêle Îran û rejîm Beşar. Mumkin Rûs tê de bin. Lê bilmuqabil derînek dî jî terh dibe îro mesela hêzê Erebî wek Misir, wek Siûdiya Erebî, wek Îmarat. Ji ber ku ev tifaqa ku Trump kirî gelek tişt hene bi xwe re. Yek jê mesela Siûdî xwe daye ber îadet el emar. Evane barekî giran bû pêşiya Rûsya û ya dua jî Ewropa re jî giring e. Û Tirkiye jî neçar e qebûl ke va penabera vegerêne xaka Ji ber qasa doza kurdî ka? Doza kurdî ji vir de. Doza kurdî baweriya min de ser masa Amerîka û û Rûsya ye. Kurd divê bu'dê dewlî esasî bigirin ji bu'dê eqlîmî. Helbet ez jî ne bi me re ino doza gelê Kurd ya bi rejîmê be ya jî di riya Tirka re be ya ne vê dibêjim. Lê cografya Tirka bi me re muhim e, rejîma Beşar Esed ne mumkin e vegerê seranserê Sûriye tevayî. Ji ber ku ne Tirk qebûl dikin, ne Rûs jî heta dawî meydanê li hemberî Rûs em Tirka nakokiya çêbikin û Amerîka jî ev çend sal e û xebatê dike ne mumkin e bihêle ji nişka ve rejîma Beşar Esed vegerê hembêza Îranê û Îran jî seranserî sînorê Kurdistana yanî Rojhilatê Ferat û yan sînorê Iraqê dagirker bike. Ne mumkin e. Evana jî gelek ewraqan ha li hev dixe hîna jî rewş zelal nebûye. Ji ber vê yekê jî hinek lez û bez. Ji aliyê xwe ve jî Akademînasê Kurd Doktor Ferîd Se'dûn di çarçoveya beşdariyê di bernama Civat de got ku bi vegera rejîma Esed bo navçeyên Kurdistanî yan jî derbasbûna Tirkiyê bo Rojavayê Kurdistanê metirsî li ser doza Kurdî wê were dirustkirin û eger heye Kurd wê dozê ji dest bide. Yanî bi rastî kî ye ji wana bi mafê Kurdan û maf destê Kurda tê. Tiştê destê Kurda dijî wê destê wana derkeve. Wextê gava ku em di xewna de bin, yanî di heşt sala de rejîm ket astengîk mezin de me nikarîbû tiştek dest xwe bigirta. Yanî ana roja îro rejîm baş vedigere bi hêz û xurt û piştgirî. Û dibêjin û biryara rejîmê ne destê rejîmê de ye, biryara wêna li kwî de ke. Biryar wêne li cem Rûsya li cem Îraniyayê, Rûs û Îraniya ew parastine fe biryara her dua yek e yanî ti mişket gidekê de tune yî. Seyda ji te re bêjim yanî êg îro dikeve bazarê siyasî divê qaxetê wîna xurt bin. Wextê qaxetê te tune tu nikar têkeve bazara tê siyasî de. Tu sî tu bi bi rêkberiya re bî ya tu bi rejîme re be. Divê qaxetên te hebin hetanî ku têkeve bazara siyasî de û di borsa siyasî de û dikare bi li ser masê danûstandinê bi xelkê re bike li ser mafê xwe li ser berjewendiyên xwe. Hetanî roja îro Kurd ew qaxeta destê wana tune ye. Welatê Tirkiyê glopa keske daye grûpên çekdar yên bi ser ve ta ku şerê rêxistina Cebhet Nusra ya terorîst bikin ew jî piştî ku şerê rêxistina daiş ya terorîst hin bi hin bi dawî tê. Şerê rêxistina daiş ya terorîst roj bi roj bi dawî tê. Lê belê rêxistina Cebhet Nusra ku duwem rêxistina terorîst e li ser astê Sûriyê, Şerê wê dest pê dike. Ji derekî taybet ji ARKê re eşkere kir ku welatê Tirkiyê glopa kesk daye grûpên çekdar mîna grûpa Zenkî û Ehrar Şam û Siqûr Şam û hejmarek grûpên din ku bi ser opozisyona Sûrî û Tirkiya ve ne ta ku şerê rêxistina Cebhetun Nusra ya terorist bikin. Li gorî jêderê taybet ku şevê dî êvarê amadekariyên leşkerî ji aliyê grûpên çekdar ve dihatin kirin ta ku şerê Nusrayê bikin. Ji aliyê xwe ve Rewangeha Sûrî ya Mafê Mirovan îro ragihand ku ji ber banga sibê ve rêxistina Heyet Tehrîr Şam ango Cebhet Nusra dest bi êrişan li ser gundewarên başûrê Idlibê kirine û şer û pevçûn di navbera wan û grûpa bi navê Cebhel Weteniya li Tehrîr de derketine. Li gorî rewangehê Cebhet Nusrayê hejmarek gund kontrol kirine. Jêderên bi ser arkê ve jî eşkere kirin, di 24 demjimêrên borî de di encama şer û pevçûnan di navbera grûpên çekdar de li gundewarê Idlib û Hema û Helebê de bi dehan çekdar hatine kuştin û hejmarek jin û zarok jî bûne qurbanî. Dana Glopa Kesk ji aliyê Tirkiyê ve ku grûpên çekdar şerê rêxistina Nusrayê bikin di demekî de tê ku şerê rêxistina daiş ya terorist li Sûriyê li ber nemanê ye. Alîne siyasî dibînin di encama rêkeftina Tirkiyê-Rûsî niha dem hatiye deverên di bin kontrola grûpên tundrew de werin rizgarkirin ta ku meremên Rûsiyê û Tirkiyê li Sûriyê werin bicihkirin û eger heye ku dever were radestkirin ji bo rejîma Esed yan jî dever bikeve di bin serpereştiya hêzên navdewletî de bi taybetî Tevahiya wan nişteciyan ji gundewarên Şamê û Humsê hatine veguhestin ji bo deverê û metirsî heye ku Esed tolvedanê ji wan bike eger dever radestî Esed be. Tirkiye daxwaz ji Rûsyê kiriye ku esmanê Sûriyê li rojhilatê Çemê Feratê bi kar bîne li dijî PYD'ê. Malpera Monîtor ya Amerîkî belav kiriye ku di seredana şanda Tirkî ji bo Rûsyê ku bi serokatiya Wezîrê Derve yê Tirkiyê Mewlûd Çawîşoglu di roja şembiya borî de ku li Mosko civiya bûn. Tirkiyê daxwaz ji Rûsyê kiribû ku esmanê Sûriyê li rojhilatê Çemê Feratê bi kar bîne ta ku êrîşî bingehên çekdarên PYD'ê bike. Ji ber ku eger nebrazîbûna Rûsyê be Tirkiye nikare destwerdana esmanî bike ew jî ji ber ku rejîma Esed û Rûsyê çekên pêşketî yên li dijî balafiran hene. Serokê Rûsyê Vladimir Putin li gel hevşanê xwe yê Ferensî Emmanuel Macron rewşa Sûriyê guftûgo kirin. Kremlîna Rûsî ragihand ku her du serokên navborî di peywendiyeke telîfonî de behsa pêşhateyên pêkanîna Komîteya Destûrî Sûrî kirin ku tekezî li ser giringiya cîbicîkirina encamên lotkeya çaralî kirin. Lotkeya çaralî di 27 Cotmeha borî de li Tirkiyê hatibû lidarxistin. Bi amadebûna her du serokên Ferensa û Rûsyê, her wiha Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan û Şêwermenda Almanya Angela Merkel. Wezareta Berevaniya Rûsyê ragihand ku bi hezaran leşkerên Rûsî şarezayiya şerkirinê li Sûriyê wergirtine. Wezareta Berevaniya Rûsyê diyar kir ku bêhtirî 68,000 leşkerên Rûsî di serî de 460 generalên Rûsî proseyên leşkerî li Sûriyê birêve birine û şarezayiya şerkirinê jî li Sûriyê wergirtine. Heman wezaretê da zanîn ku tevaya serkirdeyên hêzên bejayî û esmanî û berevaniyê yên Rûsî beşdarî di şerê Sûriyê de kirine. Serbar kir ku bi rêjeya 87 ji sedî ji tîmên balafirên teknîkî û 91 ji sedî ji tîmên balafirên artêşê û 97 ji sedî ji tîmên balafirên veguhestina leşkerî û 60 ji sedî ji tîmên balafirên îstratîcî şarezayiya xwe ya praktîkî pêş xistine dema ku bi erkê xwe radibûn li Sûriyê. Serokê Amerîka dibêje welatê Îranê siyaseta xwe ya di Sûriyê de guhertiye û ya herî dawî hejmarek çekdarên xwe ji Sûriyê vedikişîne. Di civînekê de li gel hikûmeta Amerîka Donald Trump Serokê Amerîka ragihand ku Îran hatiye guhertin û ne nema mîna berê ye, bi taybetî di siyaseta xwe ya di Sûriyê de ku niha çekdarên xwe ji welatê Sûriyê vedikişîne. Serbar kir jî ku bê goman Îran hewl dide ku hemû planên xwe li Sûriyê cîbicî bike lê niha Neçar bûye ku planên xwe biguhere û çekdarên xwe jî ji Sûriyê vekişîne, ji ber ku take armanca wê ya niha ew e ku li ser erdê bimîne. Wezareta Berevaniya Holenda daxuyaniyeke derbarî berdewambûna şerê dijî DAIŞ'ê li Sûriye û Iraqê belav kir. Li gorî daxuyaniya Wezareta Berevaniya Holenda, balafirên leşkerî yên Holenda wê dawî bi erkê xwe di bombebarankirina bingeh û baragehên rêxistina terorîstiya DAIŞ'ê li Sûriye û Iraqê bînin. Daxuyaniya Wezareta Berevaniya Holenda eşkere kir ku Holenda bi balafirên şer yên cûrê F 16 beşdarî di hevpeymaniya navdewletiya li dijî DAIŞ'ê kiriye. Di dema niha de ew balafir wê vegerine welatê xwe. Navenda Rûsî ya taybet bi pêşwazîkirina penaberên Sûriyê ragihand ku doh bêhtirî hezar penaberên Sûrî vegeriyan Sûriyê, ew jî bi riya dergehên sînorî yên Libnan û Urdunê. Navenda Rûsî ya pêşwazîkirina penaberên Sûriyê ragihand ku doh bêhtirî hezar penaberên Sûriyê vegeriyan xaka Sûriyê di heyama 24 demjimêran bi tenê de. Navenda Rûsî ya taybet di pêşwazîkirina penaberên Sûriyê de di daxuyaniyeke fermî de ragihand ku doh 1023 penaber bi riya welatê Lubnanê vegeriyan Sûriyê ku piraniya wan jin û zarok bûn û bi riya dergehê Jdîdê Tiyabûs û Tilkelex derbasî Sûriyê bûn. Her wiha 671 kes bi riya dergehê Nisîb ji Urdunê jî derbasî Sûriyê bûn. Daxuyaniya Navenda Navborî eşkere kir ku di 24 demjimêrên borî de 28 kes vegeriyan Xûta Rojhilat li gundewarê Şamê. Her wiha 169 kes vegeriyan parêzgehên Dêra Zorê û Şam û Himsê. Li gorî daxuyaniya navborî ku ev vegera penaberan hat piştî ku aliyên berpirs yên rejîma Sûriyê û piştevaniyeke Rûsî piraniya bombeyên ku hatibûn çandin li parêzgehên Şam û Qunêtra û Humus hatin rakirin, lewma hejmareke mezin ji penaberan berê xwe dan deverên xwe yên aram. Navenda navborî di daxuyaniya xwe de diyar kir ku ji hejdeh Tîrmeha sala 2018 de û ta niha 86537 penaberên Sûriyê vegeriyane welatê xwe, ku piraniya wan ji Urdun û Libnanê derbasî Sûriyê bûn. Navenda Rûsya pêşwazîkirina penaberan beriya çend heyvan ji aliyê Wezareta Derve ya Rûsya hatibû damezrandin, ku karê wê pêşwazîkirin û dabeşkirina derbeder û penaberên Sûriyê bû, ku ev yek kete di çarçoveya destpêşxiriya Rûsî ya taybet bi vegera penaberên Sûriyê ji bo mal û milkên xwe. Wezareta Berevaniya Rûsyayê dibêje ku di sala 2018 de bêhtir ji 20,000 çekdarî li ser destê hêzên Rûsya hatine kuştin. Wezareta Berevaniya Rûsyayê di daxuyaniyekê de ragihand ku di sala borî de hêzên Rûsî karîne ziyaneke mezin bi grûpên çekdar bigihînin. Li gorî amaran 159 tank û 57 zerîpoş û 900 top avêj û 3000 otomobîlên leşkeriyên grûpên çekdar hatine têkbirin. Her wiha Wezareta Berevaniya Rûsyayê eşkere kir ku ji sala 2015 de 87 çekdarên tundrew li ser destê hêzên Rûsî li Sûriyê hatine kuştin. Berpirsyarekî pilebilindê welatê Cezayirê got ku welatê wî sînorên xwe yên başûr li pêşiya derbasbûna welatiyên Sûrî daxistiye. Hesen Qasimî berpirsyarê siyaseta koç û koçberan di Wezareta Navxwe ya Cezayir de ragihand ku bêhtira wan Sûriyên ku dixwazin di riya sînorên başûrê Cezayir ve derbasî nava xaka Cezayir bibin, endamên grûpên çekdar in yên ku reviyane ji Sûriyê. Herwiha Hesen Qasimî got jî, ku ji ber ew endamên grûpên çekdar metirsiyê li ser ewlehiya Cezayir dirûst dikin, hikûmeta Cezayir biryar da ku sînorên xwe yên başûr li pêşiya wan darbixe. Di meha borî de li Sûriye rejîma Esed di lîsta pêşî de hat di derbarî hejmara binpêkirinan li dijî rojnamevanan. Kombenda Rojnamevanan ya Sûrî îro ragihand ku çar binpêkirinên li Sûriyê di meha borî de li dijî rojnamevanan hatiye encamdan. Sê ji wan binpêkirinan ji aliyê rejîma Esed ve li Şama paytexta Sûriyê û gundawarên wê hatine encamdan û yek din li ser destê rêxistina Heyet Tehrîr el-Şam ya terorîst li Idlibê hatiye encamdan. Grûpa Şopandin û Belgekirinê ku grûpek taybet e bi rewşa penaberên Filistînê li Sûriyê ragihand ku di sala 2018 an de bêhtirî 82 penaberên Filistînî di bin eşkenceyê de li Sûriyê hatin kuştin. Bêhtir pê zanîn di wê raportê de. Grûpa Şopandin û Belgekirinê di grûpa kar ji bo Filistîniyên Sûriyê ragihand ku wan karîbûn di sala 2018 de bêhtirî 82 bûyerên kuştina welatiyên Filistînî di bin îşkencê de di zindanên rejîma Sûriyê de belge bikin. Grûpa navborî di raporteke fermî de eşkere kir ku eger heye ku hejmara fermî bêhtir be ji amarên ku hatine belgekirin, ji ber ku rejîma Sûriyê tu zanyariyan li ser nav yan hejmara kesên girtî li cem xwe nade, her wiha kes û karên girtiyan jî newêrin eşkere bikin gelo girtiyên wan di bin îşkencê de hatine kuştin yan na, ew jî ji tirsa rejîma Sûriyê û dezgehên wê yên ewlehî. Grûpa kar ji bo Filistîniyên Sûriyê beriya niha ragihandibû ku bêhtirî 1711 penaberên Filistînî di zindanên rejîma Sûriyê de ne û tu zanyarî li ser jiyana wan yan çarenivîsa wan jî nîne. Li gorî amarên navdewletî ku derdora nîv milyon penaberên Filistînî li Sûriyê dimînin û li şeş parêzgehan belav dibin, lê piraniya wan li Şamê bi cih bûne û bi taybet li kampa Yarmûk ku rejîma Sûriyê bû heyameke dûr û dirêj ew kamp dorpêç kiribû. Tora Sûrî ya Mafê Mirovan jî beriya niha ragihand ku nêzîkî hezar kesî li Sûriyê di bin îşkencê de di sala 2018 de hatine kuştin. Di nav wan de 12 kes di heyva dawî de hatin kuştin. Li gorî raporta Tora Sûrî ya Mafê Mirovan ku 976 kes li ser destê aliyên sereke li Sûriyê di bin îşkencê de hatibûn kuştin ku hejmara pir ji wan li ser destê rejîma Sûriyê bûn. Serokê Iraqê seredana Tirkiyê bi mebesta gotûbêjkirina doseya Sûriyê li gel Serokê Tirkiyê dike. Ajansa Anadol ragihand ku îro Serokkomarê Iraqê Berhem Saleh seredana Enqera paytexta Tirkiyê kir û biryar e li gel hevşanê xwe yê Tirkî Recep Tayyip Erdogan bicive û çendîn mijarên henokeyî bi giştî gengeşe bikin. Erê li gorî ajansa navborî ku doseya Sûriyê û dawîn pêşhateyên Sûriyê piştî vekişana Hêzên Amerîkî ji Sûriyê wê yek ji mijarên sereke yên civînê be. Ev yekemîn car e ku Serokê Iraqê piştî wergirtina posta Serokatiya Iraqê seredana Tirkiyê dike. Tîma Berevaniya Sivîl li Efrîna Rojavayê Kurdistanê kar ji bo vekirina riyên navçeya Cindêrsê kir. Doh Tîma Berevaniya Sivîl ku bi kum spî têne naskirin ragihand ku riyên navçeya Cindêrsê ji ber lehiyê hatibûn girtin car din vekirin. Pêlek baranê herêma Efrînê li xwe girtibû di encamê de lehî rabûn û riyên sereke hatibûn girtin. Hikûmeta Elmanya welatiyek Elmanî bi tometa rabûna bi karekî nejadperestî di serê sala nû de binçav kir. Li gorê navenda polîsan ragihandiye, welatiyeke 50 salî di serê sala nû de dema ku xelk di ahinga sala nû de bûn bi otombîla xwe pêl hejmarek penaber kir û di nav wan penaberan de Kurdên Rojavayê Kurdistanê jî hebûn. Li gor agahiyan ku penaberên ku rastî ziyanê hatine xelkên Efrîna Rojavayê Kurdistanê bûn û niha li nexweşxaneyê çareseriya xwe ya tenduristî dibînin. Zarokek li nêzîkî balafirxaneyeke welatê Qubrisê hatiye dîtin û bi tenê zimanê Kurdî dizane. Arî Celal, Serokê Federasyona Penaberan li ser rûpela xwe li tora civakiya Facebook belav kiriye. ku li Qubrisê zarokekî Kurd bi navê Azad ku temenê wî du salî ye hatiye dîtin. Kesûkarên wî jî nexuya ne, bê ku bide xuyakirin ku ew zarok yê kîja parçeya Kurdistanê ye. Her wiha Arî Celal gotiye ku ew zarokê Kurd li nêzîkî balafirxaneya Ercan hatiye dîtin û niha li cem berpirsyarên welatê Qubrisê ye. Belê temaşevanên hêja bi vê yekê em gehiştin Belê biwrin Rojnameya Kurdistan ku ji aliyê ragihandina Navendiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye tê berhevkirin bi hejmara xwe ya 559 derket. Pênasînek li ser vê hejmarê di vê raportê de. Rojnameya Kurdistan ku ji aliyê ragihandina navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye tê berhevekirin bi hejmara xwe ya 559 derket. Di rojnameyê de mijarên çalakî, raport, kesayet, hevpeyvîn, karûbarên Sûriyê, ragihandin, kamp, civak, tenduristî, şirovekirin, nerîn û çand û huner hatine belavkirin. Di rûpela yekem de nameya pîrozbahiyê ya Serok Mesûd Barzanî bi hatina sala nû ji bo gelê Kurdistanê û malbatên pakrewanan, malbatên pêşmergeyan hatiye ku di wê nameyê de Serok Barzanî fikara xwe derbarê pêşeroja gelê Kurd li Sûriyê nîşan daye. Herwiha peyama berêz Mesrûr Barzanî rawêjkarê Encumena Ewlekariya Herêma Kurdistanê ji bo hatina sala nû belav kiriye ku tê de Barzanî dibêje, Gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê berev çarenivîseke nediyar ve diçe. Herwiha peyama serkirdayetiya Herêma Kurdistanê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ji bo Serok Barzanî bi hatina sala nû ku tê de spasiya Serok Barzanî li ser berhemên mezin li ser asta navdewletî helwêstên wî yên netewî dike. Di rûpela duwem de jî bal li ser çalakiyên Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê hatiye kişandin. Ji wan çalakiyan civîna şanda Ofîsa Peywendiyên Derve ya Encûmenê bi Cîgirê Derve yê Rûsyê Mîxaîl Bogdanov re. Sernivîserê rojnameyê Omer Koçerî bi hûrgulî behsa jiyan, kar û xebata Sekretêrê berê yê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Mihemed Nezîr Mistefa dike. Ew jî bi helkefta borîna deh salan li ser koça wî ya dawî ku dikeve roja 22 ê Berçileyê de tê de dibêje, Kul û xema sereke ya Mihemed Nezîr Mistefa bi dest xistina mafê gelê Kurd yê rewa û yekrêziya nav mala Kurdî bû û li ser rêbaza Barzanî kar û xebata xwe dikir. Di rûpela çaran de nerîna hejmarek rewşenbîr û siyasetmedar bi pêşeroja gelê Kurd li Sûriyê belkefta hatina sala nû hatiye ziman, hin geşbîn, hin jî reşbîn. Abdurehman Apo, endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya nerîna xwe tîne ziman û dibêje, Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê hilgirê projeya netewî ya Kurdî ye û dibêje, di sala nû de Wê surprayz nemazin wê werin rûdan. Hêviya xwe bi bicîkirina yekrêziya nav mala kurdî nîşan da. Di rûpela şeşan de sernivîserê rojnameya Kurdistan hevpeyvînek li gel Ekrem Neîse ku yek ji dijberên rejîma Esed e û gelek caran hatiye zîndankirin jî û bi xwe xelkê bajarê Latqiyê yê Sûriyê ye encam daye û tê de Neîse dibêje, Kurd di deryayeke ji gel û welatên ku dijatiya doza kurdî dikin dilivin. Rewşa Sûriyê bi giştî û ya Rojhilatî Feratê, rewşa Idlibê piştî rêkeftinan, her wiha pêşhateyên dawiyê li ser asta herêmî û navdewletî hatine şirovekirin û nerîn jî hatine pêşkêşkirin. Di rûpela duwazdehan de endamê Polîtbüroa Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye di gotareke xwe de dibêje tevî borîna 50 salî li ser serjimêra awarte ya parêzgeha Hesekê hîn êş û azarên miletê Kurd berdewam in. Karvadan û bandorên wê projeyê jî hîn li dar in. Di rûpela dawiyê de karîkatorek hatiye belavkirin ku tê de dixwaze bêje her rewşa Sûriyê pir xirab e û her yek ji Îran, Rûsya, Tirkiye û Amerîkayê ji Sûriyê direvin. Belê temaşevanên hêja bi vê raportê em digihêjin dawiya nûçeyên xwe lê berê bi dawî hatinê em ê careke din ser nûçeyan di bîra we dibînin. Cemal Ebû Cum'a serkirdeyê çekdarên Sûriyaya Demokratîk dibêje hemahengiya navbera wan û rejîma Esed pir aktîv e. Donald Trump serokê Amerîka ragihand ku Amerîka piştî vekişanê jî Kurdan li Sûriyê biparêzin. Akademînasê Kurd Doktor Ferîd Sadûn dibêje bi vegera rejîmê yan bi derbasbûna Tirkiyê Kurd wê dozê ji dest bide. Holenda êrîşên xwe yên esmanî li dijî rêxistina terorîstî ya DAIŞ'ê li Sûriye û Iraqê rawestandin. Her şad û bextewar bin.